Adem re got tije bibe û biqoso beşeriyet jê derket. Dîno nokê her tekwîn bixwîne. Her tekwîn dibê imle'û wesmirû wetekesserû tije bibe. Ez dibêm viqoso beşeriyet û viqoso xelîqa tê de bî. Ji alî ruhî de doxê Yesû bi me re gotî li vir bisekinin heta wîn tije bibin ji ruhî pîroz. Çiqoso însan ruhî di me de hene. Welakin ellezî yeşreb min hazel ma ellezî u'tî ena fela ye'teş ebeden bel ena ma u'tî min ma yusbih fî daxilihî nebe feyefîd feyu'tî heyat ebedîye. Tu zanê xoka me birokê me tişteke esas heye. Axir cor te ov ji destî Mesîh bir ji heyatê xwe re çi wext bû? Okê li etêm kenîsê okê wer vê kenîsê û her kenîseyek din û her bes î tî û birçî şûrê Xwedê ro. Tî û birçî şûrê Xwedê ro li ku derê ne? Ne hedefê gende e hem filon derê wele hem filon derê. Hedefê gende e çi şûrê Xwedê bibim. E çi şûrê Xwedê dibim. Mesîh vê ro got got î ovê e pê dimê. Ovê ez bi te dim tu ortox tî nobê. Xeyal kin wê timî digot belkî bi vê rêkê ya ki ji me hez kê. Hewa tî bî hezkirinê, hewa tî bî elaqok pok. Xoko me birokê me elaqê te pok nebê ki tu nerê bi Mesîh ro rûne. Mesîh ro tu rûnê. Dibê ovê ez bi te dim ortox tu naxwazê. Dibê heyat ebediyê di hindir te de çêdibê. Û wê heyat ebediyê wê ciyonê ebedî tu konê bibê ji aîlê xwe ro, meriyê xwe ro. Tu konê pê deng kê. Bes hir û li min dimînê. Ez çi dibim? Ez çi sêr dikim? Ez çi dibînim? Xwe fehs kin. Her kesek ji me xwe fehs kin. Ez çi tije dibim? Sual. Çavê min ji çi tije dibin? Pir cure heye. Leano em tije nabînin. Leano em şûrê Xwedê fey dikin. Leano û leano pir tişt heye. Binir em dehin filon derê ê bes çêreyê Încîlê me bi. Milo xêro te be. Tu zanê weda hesas e. Milo nizanibin, milo nizanibin. Milo kes nizanibe em kenîsê. Kenî te eyb kê dikê. Kenî tu gunehî kê dikê. No no ez tije bî min ji Ruhê Pîroz ez kê bi Ruhê Pîroz deng kim û ez kê e'lon kim şûrê Xwedê. Heva dûrê min e. Tu çiqasa tije dibê şûrê Xwedê û tu çiqasa di nav destî Xwedê de rûdî. Ne mesûliyetê min e ke qesîs hewa li te dimînê. Li heftî çînî me ser xilwê deng kir. Me ser xilwê deng kir tu qêpir ser xwe digirê û tu dibê çi? Tu bi kê re deng dikî? Lê eslan tu vê re rûnanê. Heva fersanek e tu şûndo heyatê xwe dûxre bikî. Ve yeqûl Allah fil eyyamil axîre eskub ruhî ale cemî'il beşer feyetenebbe'e benûkum ve benâtukum yerû şebâbekum ru'a yehlum şiyûxekum ehlâme fî tilkel eyyam afîd min ruhî ale ebîdî kullihim. Ve îştê hev we'do vê sûzo ji me giyo re ye, ji te re ye. Bes tu çiqas ho tu dibê ya Rab cirin bûş bîn, mişkilok çêbî. Di aîlokê de. Di wê lehzê de Meryem hot çem Mesîh got çi? Got vê mişkilê hel ke. Mesîh got imle'u l'ecrane ma. Tu zanê? Wer cem Mesîh bibê mişkilok me heye. Çi ye? Cirnî min bûş e. Heyetê min tije bike. Tu we bibê. Cirnî min bûş e ya Reb. Ge ez ji nebim şûrê Xwedê ez ê bûş bibim. Her yek ji me tu ji çi tije dibê? 23. Errebbu ra'iyye fela ye'ûzunî şey. Hoşê dibê çi? Fî mera'in xudrin îlâ miyâh hâdi'e yeqûdunî. Îlâ miyâh hâdi'e yeqûdunî manê çi? Dibê yun'iş nefsî. Kê cironokî tî bî heftî çînî me ser dewlê û ovê den kir. Tu zanê Xwedê kê ovin mun'iş bi te dê bi heyetê te dê. Ovin heyetê te bixeyrê. Dawûd dibê Mezmûr 23 de dibê miyâh hâdi'e yeqûdunî.